Jin û îmaja wêjeyî. Samî Hêzil. Jin di wêjeya Kurdî ya gelerî de bi çend temsîlên arketîpîk û motîfên bi nas derdikeve pêş me. Bi gelemperî bi sê awayan mirov dikare rol û fonksiyona jinê ya di nav vegotinan de dest nîşan bike. Yek wek temsîla arketîpa dayîkê ye ku Jung di teoriya xwe de berfirehî pênaseya wê arketîpê dide. Wek mînak, werdeya dayîka ker û kulîlkên bira û rûdebaya dayîka Rustem temsîla hişmendiya hevpara civakê ne. Ew jin tecrübeya xwe ya siruştî û civakî vedguhêzînin lehengan, pêşbîniya bûyerên pêşerojê dikin û hişyariya xetereyan didin. Du, jin wek jina bedexuya dibe û xelata bi qîmet, xelata serkeftina leheng temsîl dike. Bi navên wek Zîn, Perîxan, Gulperî, Xec û yên din xwe didê kifşê. Dibe armanca serpêhatiya leheng û li benda mêre serkeftiye. Temsîla sêyem jî jina fêtkar e ku xwedî xasiyeteke neyînî ye. Dîsa jî jina fêtkar her çi qas neyînî xuya bike jî dibe bayîsê hewildan û xîreta leheng û jêra motivasyonekî çêdike. Bi rêya temsîldariya nebaş, rêya tecrûbekirina ya baş vedikil pêş leheng. Li jor me bi kurtî qala îmaja jinê ya diwêjeya gelerî de kir. Gelo diwêjeya moderna Kurdî de temsîla jinê çi qas li gor îmaja jina kevne şopî û çi qas guherî ye. Bêguman, bersiva vê pirsê yekçer nabe bêdayîn. Ji bo vê hem lêkolînên ser berhemên edebiyata Kurdî ya nûjen pêwîst dikin û pê re jî divê fikr û ramanên giştî û angaştên wan bi dest bikevin. Di vê nuqteyê de wek pêşniyaziyek da ku bibe çarçoveyeke ji bo nirxandina berheman ya mênaven, hewceyek û mirov bi çend hevokan behsê bîne ser Mawrên Murdoch û teoriya wê ya serpêhatiya lehenga jin. Mawrên Murdoch li hember teoriya rêwîtiya leheng a Campbell têgaha rêwîtiya lehengê ya mênaven derdixîne pêş û teoriya xwe li ser rêwîtiya lehenga jin ava dike. Murdoch rêwîtiya lehenga jin bi 10 qonaxên sereke formûle dike. Lehenga Murdoch dest bi rêwîtiyê geh hûnirîn dike. Her çi qas rêka wê ji dervazeyên serrûyê erdê derbas bibe jî, ew destpêkê vedkişê hundirê hebûna xwe û pê re di dê pey hin şopên ku hemzayendên wê ji demên qedîm tê re derbas bûne. Di vê rêwîtiya lehenga jin de qonaxa yekem veqetîna ji mêbûnê ye. Piştre jî bi dorê qonaxên wek hevbûna biyê nêr re, rêya ber bi cerbandinan, bi destxistina serkeftina xapînok, çêbûna hestên zohayên giyanî, daketina xwarê ya li ba xwedawendê, daxwaza xurta pevgirêdana bi zayenda mê, parçebûna wek dayîk û keçikê, tên û dawiyê jî serpêhatî bi qençkirina nêrbûna birîndar bi dawî dibe. Vêce di çerçoveya nêrînên Murdoch de hêjayî lêkolînê ye ku mirov lê binêre bêka serpêhatiya jinê bi çi awayî di berhemên edebî tepêktê. Gelo karakterên jin di çîrok û romanan de serî heta dawiyê li dora çerxa gera xwe temam dikin. Her wisa di berhemên nivîskarên jin de serpêhatiya jinê bi çi awayî jiya berhemên nivîskarên mêr cuda dibe. Xaleke din jî ew e ku mirov bipirse gelo mümkün e jin çerxa vegotinê pevbestî bereva jî bizîvirînin. An ku jinê bikin navenda nivîsîn û xwendina berhem û pratika edebî û vê tiştê jî bêyî ku li benda guharînên civakî bikin. Car hene nivîskarên çîrok û romanên Kurdî qesta guhertina îmajên civakî dikin. Lê di gelekan de ew qest wek daxwazekê, wek hewildanekê dimîne. Ew daxwaz û hewildan bi tena serê xwe têrê nake ku bi ser nav û hesabê jinê sêwirîneke giştiya civakeke cuda, cîhaneke nipûnû, watew pêhesînên bereva jîkirî û arkeolojiyeke nû ya metna edebî saz bibe. Wisa xuyaye ku em ê di qada wêjeyê de li ser temsîla jinê ya îro û cudatiyên wê yên ji temsîla kevneşopî hêj pir biaxivin û binivîsin. Di vê navê de divê derfetên helwestên radîqal jî neyên paşguh kirin. Ew jî xwendin, şîrovekirin û venivîsandineke mênaven de gotê de şîroveyên proleyî û manîpulasyon jî tê bêguman hebe.